چارەسەریی بەردەوام بکەن. لەگۆر هەن شرۆڤەکارên سیاسی حکوومەتە ئاک پارتی دیت و بێ چارەسەریya pirsa Kurd nikarê desthilata xwe bidomîne ji lomajî dê ji MHP dûr bikeve û berê xwe bide Kurdan. Lêbelê hin şirۆڤekarên siyasî jî dest nîşan dikin rojeva hikûmeta AK Partî de çarêseriya pirsa Kurd nîne heta tifaka wan MHP re berdewam dike ew dê berê xwe nede Kurdan. Selam olsun yeni bir... Ev demekiye di nav siyaseta navxuya Tirkiye'de proseye aştî û çareseriye ya sala 2013 û 2015 wî ihtimala jinûva destpêkirina proseyê tê nîqaş kirin. Piştî ku Serokkomarê Tirkiye Erdoğan gotibû ew di demokrasî, aborî û hiqûqê de hiyamekî nû ya reforman bidin destpêkirin û her wiha û dixwazin pêşa roja xwe di nav Yekîtiya Ewropayê de ava bikin. Pirsa gelo wê hikûmet çareseriya pirsa Kurd careke din bixe rojeva xwe ya na di rojeva siyasî de bi germî tê nirxandin. Li gorî şîrovekarê siyasî Ömer Polat pêvajoya çareseriyê ji bo Kurdan û Tirkiye gelekî baş bû. Lê hin hêzên navdewletê vê pêvajoyê têk birin. Polat dide zanîn her çiqas niha bi eşkere di rojeva hikûmetê de ev mesele tune be jî. Hikûmet car dine wê berê xwe bidin Kurdan. Ana gorik be temin dikim. Tabii her ne kadar İro Bahçeli ketiye navi asimilasyon politikası seba Kürda dede kirini استهمن دکم وی اردوان دیسا مینانی بری به قایدی وینه بجوی قایده کی başka tişteki haqiqi bede Kurda. Laliyedin siyasetmedar Diyadin Fıratçı de zanîn ku heta şîrikatiye AK Partiye bi MHP ra bidome zehmete ku hikûmeta AK Partiye ji bo Kurdan proseyekî nû bide destpêkirin. Aleki usa anha naxuyi çünkü şîriyê wî MHP partîkî necatperest e û wexta ku eger şirîktayiya MHP û AKP dewam bike di pêşerojê de di mesela Kurd da, di mesela ziman da, di mesela mafên însanan da û siyasetekî prosekî nû ez texmîn nakim çê bibe. Laliyedin endamê lijneya şêwirmendiya Serokkomariyê Bülent Arınç ji bo Silhettin Demirtaşê daxwaza azadkirinê kiribû. Lêbelê Erdoğan bertêk nîşanê daxuyanên Arınç da û got ew fikrên wî yên şexsî ne û me girê nade. Her wiha Erdoğan li ser nîqaşên tifaka bi MHP ra jî peyamekî zelal da û got wê tifaka Cumhuriyê bidome. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Ankara. Kardeşlerimizi öldürenler Kiştiyek bar hilgeriya Tirkiye jali hêzên serbaziyên Yekîtiya Ewropa ve nêzîkî Libya hat rawestandin li ser daxwaza Tirkiye lêgerîna kiştiyê hat rawestandin. Wezareta Bergiriya Almanyayê daxuya kirin hêzên deryayî Yekîtiya Ewropa nêzî beravên Libyayê kiştiyek bar hilgeriya Tirkiye rawestandine da zanîn guman hatiye kirin ku kiştiya Rosalina Eyî çek û alavên serbazî digihîne Libyayê û ji ber vê yekê jî hatiye rawestandin. Lê li ser daxwaza Tirkiye piştî demek lêgerîn hatiye rawestandin. Wezareta